Weke îro em jî em jî bi rastî em jî hikûmeta Iraqê em rexne dikin li ser sînorê ê nêve me û û Ereba heke îro sîm dayne nêve me wan Em jî em jî dengê xwe dikin û em em dibîjne hikûmeta Iraqê em qebûl nakin hûn sîmê bidine nêve me û û ereba weke li fermanê ew jî ew jî revîn û fermanê bi serê wan jî de hat tensîq li nêve me û û miletê ereba de hebû ew dihatine ba me û em diçûne ba wan. Vêca weke îro ew jî hikûmeta Iraqê radibê sîmê de nêve me wan de ne ew bêne ba me û ne em çine ba wan. Weke wan perwerde bikin wan yanî vê yekê bihedidînin wan perwerde bikin wan berdine me. Em vî tiştî qebûl nakin û ew jî ew jî wan jî hêzeke xwe çêkiriye û ew jî ew jî wan jî hederê xwe kiriye û careke dîtirê ew jî xwe bi hêzekê ve naspîrin û ew jî hêzekê ji xwe re qebûl nekin xêr hêza xwe nedî. Em jî em jî qebûl nakin ew vê sîmê bine nêve me û miletê ereb. Xaseten miletê nuha miletê êzidî û miletê ereb Jêk fîhm kiriye û zanin heke çi kê hêzê ji pişt wan baz daye û çi hêzê çi bi serê wan kiriye. Ev ve teqrîba ev ve sê sal e miletê ereb hatine ba me 40 çi weke ke şehîdên me diketin şehîd diketin hatine ser xêra şehîdên me heke me civîn çêdikirin hatine ba me. Heke rojeke minasib be ez hatine ba me ez gotin binê çi bi serê we hatiye bi serê me jî hatiye. Mafê hikûmeta Iraqê nîne van sîma li nêva şe'bê Iraqê de çêke. Çima nekê de wextê wextê DAIŞ bi ser miletê Şingalê de digirt ez dibîjim bi ser miletê Ereb de digirt çima hingê sîm çênedikirin bila wê rojê sîm çêkiribana bes niha Ew jî ke miletê Şingalê Iraqî ne, ew jî ew jî Iraqî ne. Ez dibîjme te çi ji Til Ehfer bê, çi ji Mûsil bê, çi ji Meyedîban bê, çi ji derê dûrê Til Ezêr û Sîbayê bê hemû hemû miletê Iraqê ye. Bes hikûmeta Iraqê heçî astengiya bû ji miletê Êzidî re dertînê, ji miletê Ereb re dertînê. Em vî tiştî qebûl nakin û em vî tiştî şermezar in. Hedefa hikûmeta Iraqê bi rastî hedefa wan heke careke dîtirê DAIŞ DAIŞ çêke û ser miletê xaseten bi ser miletê Êzidî de bişînê. Careke dîtirê Dinya hemû bê DAIŞ careke dîtirê miletê Êzidî wê hemû kê bişkênê û careke dî miletê Êzidî xwe bi ti hêzê ve naspîrê û û nahêlê careke dîrê DAIŞ bikeviye Şingalê û Şingalê bibe. Lê em vî tiştî istinkar dikin yanî meselen ew ji berê de em û hudûd erebê hudûd em û ereb hudûdek bûn û ji berê de mesela çûna wan re fermana 2014 bi serê me de hat hinek ji ereba pê ve rabûn ne hemê mesela ne heme me vî ev Iraq û hikûmeta Iraqê vê şewlê nêva me ereban nake weka 2000 û berê 2014 Partî jî hate vê derê, nêva me û ereban nexweş kir. Me navê hikûmeta Iraqê vî tiştî bikerirînin. Hedefa wan ji vê sîmê me û ereba jî ku du qut bike. Nêva delweta deynê, ne nêva eşayir deynê. Ne nêva me û eşayirên ereba deynê. Ne em qebûl dikin ne ereb qebûl dikin. Bi her du cih vî tiştî îstinkar dikin. Me navî nêva me û ereba qut bibe. Mesela ê destê wî bi xwîna ê zêde de hebe ber delwet çê muarada wî bike. Ne muarada ereb hudûdê mehmişka bike. Ew misaliheka wetenî nêva me û ereba çê bike. Şixulê ew mesela em hemû birayê yek ne û her em cihê xwe ne ew cihê xwe ne. Em şêku du her qut nabin. Em û ereb û em û îslamet her şêku du qut nabin. Me divî dewleta Iraqê misalihekê nêva me çê bike. Şixulê mehmişka pêk re bimeşînê. Ne meş êku du qut bike. Xwedê me vî Iraq vî tiştî Şoxleya me û ereba matbaeyek rûnêne metren ê destê wî xwînayê zîda de ne. Ê xwedê Iraqê vî metren ew wethê Iraqê wekî me te wethê Iraqê ne misteqir e. Ew ev cihatê siyasî ne. Ev cihatê siyasî ne nêva eşayir de dimeşîne. Metren ez wekî me te niha ka bû ereb bayek rûniştin haka em û micawirê xwe bayek rûniştin em û gundiyê metren em û hudûdê xwe bayek rûniştin. Ji me re tifaqtir e ji me re şixul bêhtir dimeşe. Haka mesela niha mesela hikûmeta Iraqê divê wiha ka wan ji kir wirat bi çepûlkê xwe ka ma ji vir bi çepûlkê xwe.